Sibha we xêr û xweşî be ya Reb. Her tiştên dilê we bixwazê Xwedê pêk bînê. Eger ji xêra we re bê. Em ê îro bi roja dehem dest pê bikin. Ev roj gelek xweş e û sivik e û encamên wê jî Xweşik in. Her roj em bi tiştine cuda dihisin. Her roj heste nû kûrtir ji şêkiriyê şiyar dibin di dilê me de. Em ê roja xwe wekî her roj dest pê bikin bi 10 tiştan ku em spasdar in li ser. Û spas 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 ser vê ji vê tiştê re li ser destxîra vê tiştê ji me re. Elhamdulillah. Îro her yek ji we xala duyem her yek ji we bila 10 kesan hilbijêre û ku ew şikirdar e û spasdar e ji wan re yê ku rojane xizmeta me dikin. Mumkin e em bêjin ji fêr bê, mumkin e berdest bê. Mumkin em bêjin hevkar bê kesê cadê paqij dike. Ne şert e ku tu wan nas bikê lê hema tu dibînî ku karekî dikin ji wî karî xizmeta Xelkê tevan tê kirin bi wî karî xelk bi hesantir dijîn, bi awayekî hesantir. Ema îro tenê li xwe binêre ku tu cadê bimeşê tu diçî karê xwe tu yê kesê ku wê sibeha zû rabûye wa dira paqij dikê. Heger tu karibî jê re bidî xuyakirin bi gotinan gelek baş e. Heger tu nikaribî di dilê xwe de bêje spas, spas, spas. Ser vî karî tu dikî, tu cadan paqij dikî, tu jiyana me xweştir dikî. Spas, spas, spas. Elhemdulillah yê tu sixurandî ku em jiyanek hesantir bijîn. Yan tu ji Eşfêrê basê re bêjê mesela em bêjin lokî nemûne dibêjê spas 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 ser karê te dikê sibaha tu dirabê tu tu vê basa heme dikînî ji min re bê nebêjin ha yanî ji ber aqlê we yê mijiyê we yê hayedar wê ji we re tişt nabêjê û bêje erê ratibê xwe distînê ma bi xêra bavê xwe dikê. Vê tişta ha neynin bîra xwe. Yanî bi rastî ew diravê ku hember wî karî distînê yanî ne ne bi qasî wê wê karî ku dikê ji ber karê dikê gelekî Gelekî hêja ye. Hema ji xwe kengî te zanibê buhabûna karekî wextê tu wî karî tu rakê. Heger tu bibînê no ha wa bajarek bê kesek ku tê de paqijiyê bike. Bê gemara mirovan paqij bike ew ew bajar wê çawa bê gelo? Bes tenê vê tiştê bînin bîra xwe. Heger tu roja xwe Tu bixeylênî bê van kesa wê çawa bê gelo? Wê gelekî zehmettir bê. Fa li vê dirê wekî me got em ê wan kesan bînin yan heger em karibin spasdariya wa bikin gelekî baş e rû bi rû. Heger em nikarin bi rastî yanî Ji me keçika re belkî hinekî zehmettir bê ji xorta, xort bêtir karibin pê rabin. Ez herim ber yê êwa dira paqij dikê ez bêjim spas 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 ser kevî karê te dikê li min nerê yanî yanî tu nizanî encama wê çi ye. Fe li vê dirê dilê xwe de dilê xwe de bêjin xem nakê. Heger hûn nikaribin. Fe li vê dê Yanî bîne ber çavê xwe ev mirov karekî dike ji bo te. Ji bo me hemûyan. Heger security bê, heger cashier bê, heger karmend bê, heta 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 bawer bike heta ew kesê felafila difiroşê û sibeha ku dirabê û çê dikê û hezkirin çê dikê û çê dikirê tu wilê bi dil xweşî û bi spasdarî tu wilê bixwî wê çi hêzek erênî li dora te çêbê. Û wextê tu spasdariya wî kesî bikê ser û buhabûnê bidê karê wî wa spas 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 ser wan felafilê tu çê dikê sibehî ez gelekî kêfxweş im pê. Em gelekî dilxweş dibin bi vî karê te. Spas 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 her hebe. Her bijî ser vê tiştî. Elhamdulillah ser hebûna te. Yanî yanî ev gotina ha bizanibe. Mumkin e ew mirov di wê rojê tev te bikenê. Li pey vê şikirdariya te, li pey vê spasdariya te. Te bo habûn da wê tiştê, ew kes wê karê xwe bêhtir bi hezkirin bike, wê bêhtir karibê bidê kesên din. Belkî ew gotina te gotî wê wê ji xwe wê duqas li te bibarînê. Ji şêkirî û hezkirin û zêde bûnê wek me got. Lê ew kes, ew gotina te, ew şêkiriya te giha wî kesî. Ji xwe tu bêjî gelekî baş e, tu dilê xwe de jî bêjî wê bikiyê de. Yanî ew kes mumkin e wê gotina te bi wan kesên din re tevare bi hezkirin û bi ken û bi kêfxweşî wê roja xwe tev derbas bike. Fe ya ya gelê vê geşta şêkiriya xweş bi habûnê bidine gotina xweş ji ber gotina xweş gelek hêza wê heye gelek bandorê dike. Berê berê di misilmaniyê de hatiye gotin. Pêxemberê me gotiye el kelîme teyîbe sedeqa. Gotina xweş wekî sedeqekî bide yekî. Em ê vegerin dîsa wek me got deh kesan em ê hilbijêrin û em ê bêjin spas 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 ser vê tişta te dikê û jiyana me hesantir dikê xweştir dikê. Heger kesek bêje wila ma ka ez naçim şixul û ez naderkevim ji malê ka ez ê çawa şêkiriyê çawa bikim. Vê dê ez ê bêjim wan kesa bawer bike. Heger tu niyet bikî tu di pencereyê re bes bi tu binerî tê kesekî bibînî. Ji wan kesê ku xizmeta te dikin. Xizmeta bajarê te dikin. Heger te nedît ez ê bêjim va tiştek dî heye rûne xweşik her derekî bêdeng deh deqa tenê ne tiştek lê heye pênc deqa heta deh deqa rûne bi xwe re û elimkêşek kûr bistîne heger muzîkek xweş hebe wek vê aha deyne texsîr neke û bîne bîra xwe. Ew kesên ku xizmeta te dikin. Bîne bîra xwe heger ew kes niha ne xizmeta te dikin lê berê demekî borî de xizmeta xizmeta te dikirin wan kesan şiyar bike. Bîne bîra xwe û bixeylêne yanî û bi spasdariyek kûr li çav binere û spasdariyek kûr jê re rêke. Spas, spas, spas ser vê tişta te dikir heyamekî ji ber ku filan tişt, filan tişt, filan tişt yanî nû sebeb sedem elhamdulillah fe an tê bîne bîra xwe yanî Eno kesek wa vî karî dike û ev buhabûna vî karî gelek mezin e. Û tu lê bi kûr bi hestin xweş tu spasdariyê dikî. Yanî bi hesin spasdariyek mezin di dilê we de dibişkive. Erê wek biharê. Bila wek bihar şêkiriya we weke biharê gulên dilê we bibişkivîne, bi hezkirin, bi bihabûn, bi şêkirî. Hûn azad in kengî hûn bikin, çi demê hûn hilbijêrin da hûn vê spasdariyê bikin û bi dawî kevirê şêkiriyê xweştirîn bûyer bîn bîra xwe, spasdar bin li ser. Spas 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 ser vê tiştê. Xweştirîn bûyer çêbû di roja min de. Spas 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 elhemdulillah. Ser vê roja xweş. Ser vê spasdariya geş. Em hatin dawî. Timî ji kevdar bin. Ji we hez dikim. Bimîn di xêr û xweşiyê de.